Zarokê Kurda weke zarokê her miletekî dijî. Divê pêwîst li ser me ku em vê cejnê ji wan re em kêfekê bikin. Îro em û rêxistina Stêr ya Tenmiyê alîkar bûn. Xwe re me karîbû zêdeyî 150 zarokê em lev bidine hev ku em kêfekê ji wan çêkin û em karibin diyarîna bidin wan em kêfekê bikin dilê wan de. Em îro cejna zarokeya Kurdî pîroz dikin û bi navê Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratê Kurdistanî Rojava em pîroziya zaroka Kurdî dikin û zarokê cîhanê taybetî kam. Bi navê xwe û bi navê Munezema Stêr gelkî spasiyê dima Yekîtiya Xwendekarê Kurd û Munezema Stêr ku vê şahiyê rabûn ji bo roja zarokan em bi karekî gelkî baş e zarokê me rojeke dijwar e derbas bin bê alîkariya we belkî rojeke û xweş derbas bin derfeteke xweş û spas ji we re. Îro me ev hifle ji zarokên xwe re çêkirine. Endamê me yê îttîhadê bû. Ez cejna we hemû pîroz dikim ji bo kêfxweşî bikeve dilê wana de û daymen mebsût bin.